Suriyeya duyemîn, Ukrayna, Biling welat. Piştî şerê yekemîn yê cîhanê di encama siyaseta Îngîlîzaya parçe bike û birêve bibe de 29 dewletên Ereb hatin avakirin. Gelên li van dewletên ku bi demokrasiyeke formalîte dihate birêvebirin, bi dehan salan dibin zextên rejîmên totalîter de tî û birçîn demokrasiyeke rastînman. Dema ku di hişdê kanûna 2010 li Tunusê raperînên gelan dest pê kirin, her kesî bi çavekî erênî li van serhildanan dinêriya. Bêguman, hemû berxwedan û serhildanên ji bo demokrasiyê bi nirx û wetedarin. Lê ev raperînên ku bi daxwaza demokrasiyê dest pê kirin, xaleka wan a balkêş hebû. Plansaziya raperînan piranî di medya dijîtal de hatin kirin. Lê bi esasî bêrêxistin bûn û bêpêşeng bûn. Di encamê de rêxistinên îslamî yên weke birayên misliman ku zêdetirî nêzî rojeva Ewropa û Amerîkayê bûn, xwexistin dewsa pêşenga raperînan. Navê vê raperîna gelan jî weke Bihara Ereban, navekî nijadperest hat lêkirin. Pişt re komên çeteyên weke Daîş, El-Nusra derketin holê. Li gelek deverên ku raperînan dest pê kir, şerên ku bi salan dewam kir û di encamê de bi sed hezaran mirov hatin kuştin qewimîn. Raperînên gelan li Sûriyeyê veguherî şerê sêyemîn yê cîhanê. Rûsya ev şer weke derfetekî ji xwe re dît û giraniya xwe danî Sûriyeyê. Şerê sêyemîn yê cîhanê li Sûriyeyê li qadê bi wekaletî meşiya. Hêza ku ji xeta demokrasiyê ve neqetiya û bi hêza xwe ya cewherî ma tenê Kurd bûn. Kurd bi paradigmaya Öcalan meşiyan. Naxwe li tu welatên ku raperînan dest pê kir şoreşeke çepgiriya ji derveyî îslama siyasî pêk nehat. Pirseke girîng li vir werê pirsîn ew e ku gelo ji derveyî Kurdan çima li tu welata şoreşeke ji derveyî motîfên olî pêk nehat. Xaleke dinya girîng jî ew e ku hêrsa gel çi qasî mezin dibe bila bibe. Gava pêşeng û rêxistineke wê tune be, hingî wê hêzên din xwedeynin ser vê hêzê û destkeftiyên wê. Tişta ku Bihara Ereban nîşan da ew bû. Rêxistin, rêxistin, rêxistin. Loma dersa herî mezin ji bûyerê werê derxistin civaka birêxistin kirîne. Birêxistin û nerazîbûnê wateya xwe tune ye. Encam bînê jî nediyar e. Bûyera ku îro di navbera Rûsya û Ukraynayê de diqewime ji şerê sêyemîn yê cîhanê necudatir e. Netewe dewleta Ukraynayê pirsgirêkên nav xwe dikarê bi demokrasiyê çareser bike. Li herêmên Donetsk, Luhansk û Kirimê dikarê bi demokrasiyeke xurt aştiya xwe ya navxweyî pêk bîne. Rûsya dibêje divê Ukrayna nebe endamê NATOyê. Eger Ukrayna bibe endamê NATOyê, wê bi awayekî otomatîk hemû endamên NATOyê di qadê de li kêleka Ukraynayê cih bigirin. Ango ger şer jî be li dijî Rûsyayê bisekinin. Wekî ku niha hemû endamên NATOyê di şerê li dijî Kurdan de hevaltiya Tirkiyeyê dikin. Li gorî derdoran tenê daxuyaniyeke NATOyê ya weke wê Ukrayna teqez nebe endamên NATOyê tê rastsekinandina vî şerê dike. Bi rastî jî em nizanin wê bi daxuyaniyeke wisa şer bisekine yan na. Lê Ukrayna Sûriyeya duyemîn e ku di şerê sêyemîn yê cîhanê de wekaleta Ewropa û Amerîkayê dike û komên cihêxwaz yên li Donetsk û Luhanskê wekaleta Rûsyayê dikin. Ji xwe Rûsya jî rasterast kete Kiyevê û gelek deverên din. Welatên rojevayî dixwazin di ser Ukraynayê re li ser kuştina mirovan ji çareseriyê zêdetir dijberiya Putin û Rûsyayê zêde bikin. Di vir de ya balkêş ew e ku weke mirovê xira Putin hatiye hedefkirin. Tu dibêje qey aliyê din pîr û pak e. Hemû navgînên çapemeniyê yên netewe dewletan bi manipülasyoneke gelekî xurt dixebitin. Putin Ukrayna dagir kiriye û loma zilamê xirab e. Dûre dibêjin Putin dikarê çekên konvansiyonel jî bikarbîne. Dikarî bikarbîne yan nikarê nizanim, lê eger çekek hatibê çêkirin, armanca wê ya çêkirinê heye. Yan ji bo tehdîtkirinê, yan jî ji bo bikaranînê. Li rojhilata navîn komên çete yên tundrew yên îslamî hatin bikaranîn. Li Ukraynayê jî ji niha ve komên nijadperest yên weke neo-nazîst cih digirin. Em dizanin ku Putin dîktatorek e. Lê em dirûtiya welatên rojevayî jî ji bîr nakin. Gava Sûriye ji aliyê hevalbendên NATOyê ve hate dagirkirin, Efrîn, Serêkaniyê û Girêsipê hate dagirkirin, ev hesasiyeta mirovatiyê li ku derê bû. Şerê li Ukraynayê ji bo pergala kapîtalîst ya li ber têkçûnê bû karteke xilasiyê. Pergal dixwaze civakê tim bi tiştekî mijûl bike. Duh Daîş bû, îro korona û sibê jî şerê Ukraynayê ye. Loma her çiqas li wir pirsgirêkeke ku hemû mirovatiyê eleqedar bike hebe jî, dîtina rastiya heyî jî gelekî giring e. Di vê şerî de jî Putin çiqasî neheq bê, dijberên din jî ew çend neheqin û niyeta wan xirab e.